Arîşeya siyasî ya li ser rakirina parêzbendiyan cihê xwe ji nîqaşê nû re terxan dike. Bi taybetî jî derdorên çepkir ku di nava HDP de jî cî digirin, vê carê di metirsiya avabûna dîktatoriyê de ne û hewara hevgirtinê dikin. Lê ev hevar ji CHP tê kirin ku heman derdoran beriya AKP'yê jî CHP bi faşîzmê tawanbar dikirin. Türkiye'deki siyaset Huyaya ku de siyaseta Tirkiye ve havine pir germ bibe. Ji ber ihtimaleke mezin ku encama rakirina parêzbendiyan bi referandumê diyar bibe. Siyaset ser du xalan berberî hev dibe. CHP û HDP weke blokekê xuya dike, lêl aliyê din MHP û AKP nêzîkî hev dibin. Tirkiye nikare ji binê arîşeya heyî derkeve. Biya min gengeşî de berstir bibe. gerginliğin daha da artacağını görüyorum. Bildiğim kadarıyla devletin Weke dema serhildana parka Gezî ku hevar ji Kurdan dihate kirin, niha jî ji bo ku Tirkiye neve welatekî dîktatorî, hevar ji Kemalîstan tê kirin ku li gel HDP rawestin da ku AKP parêzbendiyan raneke û sîstema serokatiyê ferz neke. Lê dîsa çawayî ya mafên Kurdan û şerê li Kurdistanê di rojava heman derdoran de nîne. Edebiyatına Türkiye'de kamuoyunun Li Tirkiye tiştekî wisa serdest dibe ku qenebe nîvê civakê napejirîne. Dibe ku Erdogan bixwaze ku bibe serok, an jî bibe padîşah. Dikare weke azadiya derbirînê vê yekê bîne ziman jî. Lê nikare vê yekê li serê parlemen û civakê ferz bike. Dahatuya Tirkiye arasteyî nezalaliyeke kaotik dibe. kaotik bir belirsizlik içeriyor. Uydurması gerekiyor. Projeya nû ya partî, komele, platform û van derdoran hevgirtina ji bo referandumê ye. Ji ber ku îhtimaleke mezin e ku ji bo rakirina parêzbendiyan dê pêk were. Partiya Çep ya Kesk jî ji bo vê bi beşteriya gelek siyasetmedar û kesên navdar li hev rûnişt û banga vê yekê ji raya giştî kir. Çepgir, liberal, sosyalist û hemû muxalefên AKP di wê hewlê dane ku mala xwe bi destê Kurdan ji şewatê rizgar bikin. Lê plan an jî helbesteke wan e nîşankirin nîne ji bo mafê Kurdan û pirsgirêka Kurdistanê. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.